بینەڕێن هێژا دەماوە خۆش بە کێفخۆشم و جارێکە دی بەشێک ji pirtûka xwe ya Melayê Zîrî Şêxê Aşiqane bû we pêşkêş bikim vê carê felsefeya Zîrî. Bi texmîna min xala herî giring di felsefeya Zîrî ew e têkiliya di navbera Xwedê û mirovan de ye ku binyada wê pêwendiyê evîn e. Belkû sedema afirandina mirovan ev bi xwe bû û ji ber ku Xuda çavkaniya dilovanî xweşikbûn û evînê ye. Ji ber vê yekê zemîn û esman û her tiştê di wan de û tevgera wan hemû wan arman jê ew e ku dîdara Xwedê bikin, lewra tevgera wan her durist e û şaş nabin. Di vî warî de Zîrî dibêje roz û şeb her seyrê dîdara te tên nakirin ew seyr û dewranî xelet. Roj û şev ku di pey hev re tên ger û tevgera wan hemû bo ku dîdara Xwedê bikin, lewra ev tevger durist e û şaştî têde nîne. Bêguman Melayê Zîrî jî yek ji wan sofiyên ku baweriya wan bi hemû rênimayên rêçka sofiyan dihat, ji ber ku jêder û çavkaniyê wan yek bûn û kartêkirina xwedanê rêçika sofîtiyê yên mezin mîna Ibn el-Arabî û Ibn el-Farid û her wiha Hafizê Şîrazî û Saedî û Camî li ramanên wî yên felsefî diyar in. Ji bilî vê jî kartêkirina felsefeya Yûnanî nemaze ya Eflatûn di ramanên Zîrî de cihê xwe girtin e. Lê ji ber ku jîngeha Zîrî ya rewşenbîrî û civakî ji ya wan cuda bû, ev ji hêlekê ve ji hêla din ve Zîrî gelek xwestandiye bi hizr û mijûlkirinê di babetên afirandina çerxa felekê û dinyayê de her wiha têkiliya eşq û evînê bi afirandina mirovan re. Ev babetên giring ku bala hemû felsefeyên cîhanî ji mêj ve kişandin û hêj gelek pirsyar bê bersiv mane. Ji ber van egeran Zîrî di hin pirsgirêkan de xwedanarînên taybet û tisî nor ji xwe re dananîn û bikûrahî pêde çû da ku bigihêje encama dawî ku bibe nasban di evîna xwedayî de. Semyanê wî di vî warî de ew bû rewşenbîriya wî ya berfireh di zanînê de, ezmûna wî ya sofîtiyê, giyanpakiya wî, derbirîna xweş, mûzîka helbesta wî ya ku dil û canê mirov vedijîne da ku mirov di hezkirina Xwedê de tune bibe. Hin ji wan nerînan ev in, em ê di babetên bê de em ê bixwînin bê nerînên wî ê cuda çû. Xatirê we û Xwedê li gel we be.